Hinek endamên asayîşa Rêveberiya Xweser bertîl xwarine yanî rişwet pere xwarine, karekî xerab kirine. Asayîşê jî daxuyaniyek li ser wan belav kir û got, ew kesên ku li hemberî xelkê bêrêzî kirine, bertîl birine, bertîl xwarine, hatine girtin û wê bêne cezakirin. Asayîş dibêje, di dema derbasbûyî de hinek endamên wan yên ku nefsa wan erzan bû, hewl dan ziyanê bigihînin saziya asayîşê. Wan endamên asayîşê li ser rêbendan, li ser seytereyan bertîl xwarine, bêrêzî li hemberî welatiyan kirine. Ew endamên asayîşê hatine girtin û ji bo aliyên pêwendîdar hatine şandin û dibêje, asayîş dibêje ew kesên ku hatine girtin wê bêne cezakirin, mehkemekirin û cezakirin. Di daxuyaniya xwe de asayîşê ji welatiyan daxwaz kir ku li ser her binpêkirineke endamên asayîşê wan agahdar bikin. Ev çend roj in em behsa rêkeftina di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de dikin li Helebê. Rêkeftin dibêjin têk çûye. Yanî xerab bûye. Solîn Mihemed Emîn peyamnêra me li Şamê ku ji nêzîk ve wê rêkeftinê dişopîne ji Şamê li gel min e. Solîn, xêr hatî. Çima ew rêkeftina ku di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de hebû hatiye paşxistin? Sebeb çi ye? Belê Dilbixwîn, biryar bû ku îro xala pêncan di rêkeftina ku hatî îmzekirin ji hêla hikûmeta Sûriyê ve û rêveberiya her du taxên Kurdî ku îro cêbicî bibe ew jî ku rakirina wan mertalên axî yê ku ev heyama zêdetirî deh salan bû ku hîn ji heyama rejîma Sûriyê ve jî ew mertalên axê hebûn. Biryar bû ku ev mertal êdî rabin ji bo hesankirina çûn û hatina xelkê di nava bajarê Helebê û wan taxa de lê ew xal nehate cîbicîkirin îro û hate paşxistin. Ez dixwazim wê yekê jî bêjim zanyariyên taybet bidim ku mijara paşxistina û derengmayîna cîbicîkirina van xalan jî ew e rastî li gorî zanyariyên me yê taybet Xuya ye ku mijara serbestberdana girtiyên ji hêla Hesedê ve beramberî mijara bendava Tişrînê ye. Yanî wate ku em dikarin bêjin ku gereka Hesedê heme girtiyên hikûmeta Sûriyê yan jî komên çekdar û HTŞê serbest berdê da ku mijara bendava Tişrînê zelal bibe ji ber ku niha Di rojevê de ye mijara bendava Tişrînê gereke hêzên hikûmetê belav bibin li wê bendavê û gereke ew xelkê ku çalakiya li wir dikin rawestên çalakiyê xwe yê ku dixwestin ku ragihênin wê agirbestê û bi êrîşên Tirkiyê jî ku rawestin di wan Di wê rêkeftina ku gereke çêbibe lê xuya ye hikûmeta Sûriyê naxwaze dest pê bike bi cîbicîkirina rêkeftina bendava Tişrînê heya ku HSD hemû girtiyên hikûmeta Sûriyê, komên çekdar û HTŞê ku berdê. Ev li gorî zanyariyên destê me de ev e. Cîbicîkirina van xalan jî dereng dimînê lê ez dixwazim wê bêjim ku, Di van deh roja de, di heftiyekê de heta deh roja gereke mijara girtiyan zelal bibe, bi dawî were. HSD tekez dike ser hikûmeta Sûriyê ku ew girtiyên li gel komên çekdar û Tirkiyê gereke serbest werin berdan. Lê lîsteka dûvdirêj heye, xuyayê mezin e ew lîste ku HSD daxwaz dike ji hikûmeta Sûriyê û hikûmeta Sûriyê jî li gorî zanyariyên me yê taybet, Ku gotiye em dikarin ku wan girtiyên heta ku cem komên çekdar in û di zindanên Tirkiyê de ne jî em dikarin wa serbest berdin. Gelekî spas Solîn Mihemed Emîn, peyamnêra Rûdawê ji Şamê.